Komîteya Çand û Huner li Hesekê pêşengeheke hunerî vekir ku tê de 110 tabloyên hunerî yên 35 şêwekarên bajêr tê de hatin pêşandan vekir. Pêşengeh bi dirûşma ji bo piştgiriya berhemên ciwanan li Navenda Çand û Hunera Xabûr a Taxa Miftî ya Hesekê bi beşdariya hunermend, rewşenbîr, wênesaz û endamên Navenda Çand û Hunerê hate lidarxistin. Şêwekar Xezne Ebûd nêzî 45 tabloyên biçûk û mezin û 35 tabloyên ku bi destan hatine çêkirin û berhemên şêwekariyê yên derbarê folklorê de pêşkêş kirin. Endamê Komîteya Çand û Hunera Hesekê Mihemed Cûdî diyar kir ku armanc ji lidarxistina pêşengehê ku piştgiriya berhemên ciwanan bikin. Di dawiya pêşengehê de jî Koma Xabûr stran gotin. 110 lewhe yê ku niha li vê pêşengehê hatine pêşkêşkirin û herî zêde jî yanî berfireh di kantona yanî li bajarê Hesekê. Lewheyên ku ana hatine pêşkêşkirin jî berfireh yanî gelek yên li ser jinê hatine wênesazkirin û yê ku li ser folklor turasê kevn hene û her wek din berfireh ser xwezayiyê, berfireh ser êş û azarên ku civak jî tê derbas bûn, ser qehremantiyê gelek lewhe hene. Fer ser wî esasî gelek hunermend jî tevlî bûne rastî. Hunermendên bi temen mezin in, hunermendên ser asta wek dibêjin Rojhilata Navîn jî tevlî bûne. Hedef û armanca me ku ev pêşengeh hat çêkirin yanî piştgirtiya ciwanên afirîner yên nûhatî ne.